Rojên Almanyayê Rojnivîska Celadet Alî Bedirxan günlük notlar ku di salên 1922 û 1925 de li Almanyayê bi zimanê Osmanî nivîsîbû, ji aliyê Osman Özçelik ve ji bo Kurdî hate wergerandin û bi navên Rojên Almanyayê di nav weşanên awestayê de derket. Orjînala kitêbê ji aliyê Malmîsanî ji ve hatibû amadekirin û di 1979 de bi Tirkiya Latînî di nav weşanên awesta de çap bûbû. Dawiya sedsala nozdan û destpêka sedsala bîstan, Stenbol ne tenê paytextê İmparatoriya Osmanî, paytextê Kurdan ê çandî jî bû. Destpêka gelek tiştên li ser Kurdî li vî bajarî bûye. Celadet Alî Bedirxan gelek ronakbîr û siyasetmedarên din ku li vî bajarî bûn, piştî şerê yekem ê cîhanê neçarman û van deran terk kirin. Celadet bekçû Almanya û demekê li wirma. Ev kitêb ji rojnivîska Celadet Alî Bedirxan pêk tê ku li çend bajarên Almanya di navbera salên 1922 û 1925 de maye. Rojnivîsk bi zimanê Osmanî, Tirkî û alfabeya Erebî hatiye nivîsîn. Malmîsanî ji ew transrîbeyî Latînî kir, Osman Özçelik jî ew wergerand ser Kurdî.